ایرو سالروجا بدارواکرنا سه ریبرین تفگرا چپیا ترکیه کو ششی گلانا سال 1900 هفته و دیان جالی دادگاه لشکریه انقره و لگرتگاه هاتوبوم دارواکرن سروک گشتی جهپ özgür özel و هفسروک گشتی پارتیا دمه تنجر باکر هان و طولای هاتوم اوگولره لانقره تولي مراسم بیرانینا وان ریبران بون. لأنقره deniz gezmiş Hüseyin İnan و Yusuf Aslan ve pencu diyemin salvegera darvekirine de li ser gorên xwe hatin bibîranîn. Saet 12 û nîvan de jî gelek partiyên siyasî û rêxistinên sivîl bi tevlîbûna hevserokên giştiyên Dem Partiyê beşdarî bernameya bîranînê bûn. Hevserokê giştiyê Dem Partî Tuncer Bakırhan, Tülay Hatimoğulları û Berdevka Partiyê Ayşegül Doğan qaranfîl danîn li ser gorên Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan û Hüseyin İnanê. Nûnerên partiyên siyasî beşdarê bernameya bîranînê bûn ji Kanal Haiştê raxifîn. Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan. Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan û Hüseyin İnan pêşengên ciwanên şoreşger bûn. Wana wekheviya gelan û têkoşîna gelê Kurd û Türk bi hev re diparastin. Helbet gelek tiş hene ku em ji wan fêr bibin. Ez dikarim bibêjim tevgera Kurd mîrateya wan girtiye. 8 kuşağı. Bugün denizlerin aramızdan ayrıldı. İro pencu duyemin salvegera darvekirina Deniz Gezmiş û rêhevalên wînin. Piştî xandina Medna Hevpart deqeyek rêz dêbêgirtin û nûnerê partiyên siyasî dê biaxivin. Parlamenterê Dem Partiyê Sinan Çîftyûrekşî Deniz Gezmiş û hevreyên wê bi bîranî û axaftina xwe wiha domand. Hûn dizanin ki Deniz wexta ku çû ser dara êdamê got biz jî têkoşîna gelê Kurd û Türk wê 1972 da ew duruşma gelek giring e. Çû êdamê tu bêjî her bijî têkoşîna gelê Kurd û Türk ji bo wê ew giring e. Duyemîn Deniz Gezmiş, Mahir Çayan, İbrahim evna helvesta wana navbera parustin û xebata manda gotin û kiryara manda kaç cudayî tune. Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan û Hüseyin İnan di şeşê gulanna 1972 de ji aliyê dadgeha leşkeriya Enqerê li girtîgeha Ulucanlarê hatin îdamkirin. Sidar Basut, Kanal Haişt, Enqere.